Dem baş temaşevanên hêja, ji beriya 25 salan di rojeke wek îro de li 14 meha sêya sala 1991ê li hemberî wê zulm û sitema rejêma wî demî li hember keç û xurtên vî bajarî hate kirin, xelkê bajarê Duhokê raperîn û serhildanek saz kir û berpa kir. Piştî derkirina vê rejêmê û piştî borîna 25 salan û piştî 25 sal ku hikûmetên Kurdiyê nêk li dîfêk ya feret vê rojê de û ya pêdiviye ku em bêjîn aya derencamên vê raperînê çi bûn? Aya li ast xebat û qurbanîdana xelkê Duhokê çi ji bo xelkê Duhokê hatiye kirinê? Ji bo vê mebestê jî çend mêvanekên hêja li gel min dane ku ew jî Kak Îsmaîl Tar Cangîr weke nivêser, her wisa Kak Ebdurehman Bamernî weke nivêser, her wisa Zêrevan Berwarî weke mamostaya zankoyê û Kak Dirbas Mistefa weke rojnamenivês. Ez bi xêr hatina hemû dikim ku ev şeve de digel me dane. Kak Îsmaîl eger em ji te dest pê bikin, em ji vê pirsê dest pê bikin aya derencamên raperînê çi bûn? Raperîna xelkê Duhokê bi tenê ji bo hindê bi rejêma Sedamî ji bajarê xwe derken yan jî digel derkirina vê rejêmê hindek hîvî û armanc û yên dîn Duhokiya hebûn. Belê. Diyar e ku Duhok pişkeka giring bûye ji bizava rizgarîxwaza Kurdî. Duhok an bêjîn devera Badînan bi şêweyekî giştî hemî hîviyêt xwe li ser bizava rizgarî ya Kurdistanê yêt ava kirîn. Ji ber hindê jî her ji salê çila û pênciya û şêsta û heftêya berdewam ew hîvî avad bûn û avad bûn û heta ku li notoêkê li çardey sê li vê deverê peqî. Bêguman hîviyêt wê berî her tiştekî azadî bûye û hezar cara elhemdulillah azadî bi dest ve hat. Dîsa qonaxa diktatoriyê, qonaxa dengkipkirinê, stemê derbas ketin. Ev jî hemî derbas kir. Kurda tiştê gelek giring piştî qonaxa serhildanê hest bi hebûna xwe kir ku pêşwext pişkeka bindestkirî ya çewsandî ya stemlêkirî ji bijîn ji Iraqa wî wextî bûye. Lê piştî vê qonaxê, piştî serhildanê bêguman devera me wekû pişkeka kara û giring ji Herêma Kurdistana Iraqê serbixweyiya xwe wergirt, temamî azad bû. Ji ber hindê jî pişkeka başa wan hêviya bêguman bi cih hat. Qonaxa dîv de çêkirina. Kak Îsmaîl, pişkek ji wan hêviya bi cih hat. Yanî hêjta hêviyên wê serhildanê di mayne ku nehatine bicihînan. Bêguman tiştê here giring yê bi dest ve hatî. Yanî eger ez behsî pêkînana Perlemanê Kurdistanê bikim, pêkînana hikmetekê bikim, pêkînana saziyê perwerdeyê û roşenbîriyê û civakiyê û vana hemiya bikim, ev her here li noto yekê, noto duê dest pê kirin. Me rast e kêm û kasiyet heye, rast e pêdiviye me hêşta kiriba, rast e ew delîva bû me çêbûy, em çiyan ji vê gavê baştir bîn, lê jimareyeka mezin e sedê ji wan hîvî û mêda bi cih hatin bêguman. Ji ser astê bo nimûne bêjîn me hest bi hindê kir ku em di zimanê xwe de karatir lê bên, di roşenbîriyê de karatir lê bên, di mîdyayê de karatir lê bên, di nivîsînê de, di belavkirinê de, di çapkirina pertoka de, di danana zankoya û peymangeha û heta domayiyê de pêngavê gelek gelek baş havitin. Serhildan dergehek bû, delîveyeka gelek gelek baş bû bo vî miletî. Min were qonaxa bihêt pitir ji me dixwazît lê ev va salê di borî ji de hatiye kirin. Bi rastî tiştekî gelek gelekî mezin e. Dibêtin nehête mondelkirin. Kak İsmail ez ê paş vegerime defteve. Kak Abdurrahman, Kak İsmail amaje pindê kir yanî hindek hîvî û omêdên duhokiyên serhildan hêjta mane nehatine bicihînan. Dîtina te yanî digel eva hatiye gotinê derkirina rejêma behsa wî demî û her wisa hebûna demokrasiyê û parlemanî û ev rikê hikûmeteke Kurdî ji bilî vana çi pêdivî bû bihête kirinê yanî hîviyên duhokiya ji va zetirê çi bûn? Belê. Em dê piçekê dibê wijdan bîn eger bêjîn serhildanê çi guherîn peyda nekirîne. Ji ber ku meztirîn destkeftên me di serhildanê de ev azadiya ye, hikûmeta me ya herêmê ye, Perlemanê Kurdistanê ye. Bes ya min divê dibêjim di van 25 salan de bîranîna ya da yubêla zîvî de ku dibine 25 sal divêt em xwendineka cidîtir deyne serhildanê. Eger em berê xwe deynê her berî serhildanê sala 86ê dema nakokiyê di nav hizba de û girtinek bo aştiyê peyda bû sala 88ê hemî partên Kurdistanê hizreka hişyariya neteweyî li dev peyda bû berê Kurdistanî hate damezrandin sala 91ê xelk hemî xelk hemî partên siyasî ve gel gel da jî ev. Ev xuta ev kesên nav bajarî de çeta bigire û ev ê tivengê rijêma Be'es jî rast e hindek çûne nav Mîsil û ew ê dî bes ev ê nav ma da ji ber ku hişyariyeke netewî hebû ji ber ku azadiyek bû bo miletê Kurd viya ev ê hişyariyê welê kir ku ê girtinek nav Kurda de hemiya peyda bîtin serhildan jê peyda bû bes ev e 25 sal borîn van 25 sala de em pîçekê bi çavekê dî bereqedeynê aya Destkeftên me destkeftên me ji vê serhildanê heta nû ke çi bûyne? Yanî ez nabêjim me destkeft nebûyne, Kak Îsmaîlî behsê perwerdê kir, behsê tenduristiyê me me gelek biyava de biyavê mîdya de me hemiyê teyîn bes ev e kêm e. Em berexwedaynê vê gavê eger berexwedaynê hikûmeta xwe me gelek qeyranê teyîn. Ev qeyranê tenê jî kê ez bêjim hete Yê ser me hatîne ferzkirin. Me parlemanekê pekeftiye teyîn. Ev hemî hindek xwendinê dî bû divên. Yanî aya em em ev kêşeyê bi ser me de hatîn. Em çawan xwe bersîngî bikirîn û em çawan planê bo bi darê jîn û çawan xwe jê derbas bikîn. Ev geleka giring e em xwendinekê bideyne van 25 sala. Belê. Kak Zêrevan, bêguman raperîn ji bo înana sîstemeke demokratî hate kirin. Di niha de ew sîstem wekî hatiye amajepêkirin ku diyar e sîstemeke demokratî heye û hikûmeteke kurdî heye. Dîtina te xelkekî ew hîvî û armancên serhildan pêkirî bi azadî biavîtin, dadperwerî, yeksanî evên hene hemî niha hene? Belê pişekê spas bi vê derfetê. Bêguman demê behsê serhildan tê kirin razînebûna cemahîrî bi şêwazekê tund berev waqiekê tundtir. Mesela me jîwarekê tund hebû ku cemahîrê xelkê Kurdistanê hewl da evî jîwarê henê siyasî û komelatî û aborî biguherîtin. Êdî armanca serekî ev e bû mafên siyasî û aborî û komelatî bi dest komelê xelkê Kurdistanê ve bînin. Ev mafên henê teb'en xwe çi dadibînin? Xwe di rengvedana felsefa sîstemê siyasî dadibînin. Felsefa sîstemê siyasî li Herêma Kurdistanê heke em şêwazekê babetî sehkêne vê pirsa henê, rast e serhildan wekî birader min jî bi hezkirî hindek e derencamê neteweyî nasyonalîzma kurdî înane pêş, ev e wekî armanca ya giştgîr tu sehkê. Lê heke tu biçe di felsefa hikûmraniyê de, di felsefa guherîna demokrasî de gelek cara dema guherînek çêbî çi bi rêka şoreşekê bî, bi rêka întîfadekê bî, bi rêka kudetayekê bîtin, Daimen bo çi ev haletê tenê dirist bin di haletê guherîna felsefa siyasî ya ya komalgehê ye. Îden di vê rê de me guherînek kir, guherîneka çawa bêjin ya ji tebeqa serî me dest pê kir û sîstem hate guherîn, haletekê azadîbûnê dirist bû, haletekê hişyariya siyasî û reya giştî ya navxweyî û reya giştî ya cîhanî beramber Kurd hate guherîn. Bes boçûna me ya şemiyê girîngtir, em nehatîne di gorepanê de bi felsefeka siyasî ku ser esasekê bihête bercistekirin guherîna demokrasî di komalgehê kurdî de biçite nav Binçîneyê yê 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 esasî de nav komalgê Kurd de. Bo nimûne Ev guherîne bijin astê daxwaziya wî xelkî de hebûye raperîn kirî. Boçûna min ne di wî astî de ye. Boçî ne di wî astî de çunku me serhildan nehatiye kirin tenê bo nehêlana hikûmraniya Be'sî bo nimûne. Serhildan hatibû kirin bo êk destveînana azadiyê ku me behs kir ev ya bi dest ve hatî. Bes gel destveînana azadiyê me diviya em komalgehekî çêkin ser hindek şengistê yê berfirhetir û taybetî şengistê yê azadî û Şengista çaksaziya siyasî, şengista dadperweriya komelatî. Ev ev şengiste ne bû serhildan bo çi hate kirin? Çiku merema me pê bi tenê ev e nebû tu sê bajarê di Kurdistanê rizgar keyî. Merem serhildanê ev e bû diristkirina dewleta kurdî bû. Diristkirina şengisteyekê siyasî bû bo miletê kurd. Îden şûl bo vî şengistê henê heta virûkeyî hatiye kirin bes ne di mistewekê metlûb de. Bo çi ne mistewekê metlûb de? Çiku me stratejiyeteka diyar nedana bo qonaxa piştî serhildanê. Qonaxa piştî serhildanê bi taybetî Eqdê êkê piştî serhildanê şerê birakujî û û gelek pirsê dî ku em tê re borî dax ve tête bihezkirin. Bes qonaxa ku em bêjîn seqamgîriya siyasî bi xwe ve dîtîş 2003 dest pê diketin bo serî. Îden di vêrê de boçûna min de em bişên pitir xizmeta armancê serhildanê bikeyn. Kurd miletê Kurd pêwîştî pêwîstî bi dana stratîciyetekê heye ku ev stratîciyete henê bigihînte armancêt bilind. Wekî em bihezkirin armancêt bilind çi ne vir ket vêt Kurda şûnasê xwe yê siyasî hebîtin nav komalgehê dewletî de. Şûnasê me yê siyasî bi rêka hukm federaliyetê cêbecê nabe, bi rêka hukmê zatî cêbece nabe. Em pêwîstî bi dewletekê ne. Îden şûl bo dewletê hatiye kirin piştî serhildanê heke em van armancê bilind bixîne armancê serhildanê ez ê bêjim te nexêr ne di wî astî de yê hatiye kirin biradera behs kir encam bê baş datîn bes negihiştiye wê qonaxê ku ya xelkî diviyaye. Belê. Kak Derbas ew tiştê xelkî divêtin yanî kak Zirevan bêjtin hêşta ew ew hîviyên dilê xelkî hêşta nehatine bicihînan. Tu wek rojnamevanek di nav xelkî de, tu êş û azarê di xelkî dizanî. Va 25 sala de yanî xelkî çi diviya ji hikûmetên kurdî? Spas bo vê derfetê. Bi rastî her şoreşek û serhildaneka di nav miletê kurd de hate kirin armanca wê dewletbûn e. Yanî wekî Seyda got jî ne me şoreşek kiriye an serhildanek kiriye em otonomî an federalî an vî dest xwe. Dema me kurda her umêda her kurd xanî dest pê bike vêrê. Daxwaza Kurda berî 300 sala ku avakirina dewleteke Kurdî ye. Bes em dê çawa wê dewletê ava kin? Em dê çawa rêkê bo vê dewletê xweş kin? Serhildan hate kirin, gelek hîvî û umîd dilê vî miletî de hebîn. Kesatiya miletê Kurd an kesatiya takê Kurd şikestî bî. Rijemê êkê dîf êkê hatîne ev takê Kurdê şikandibî yanî bîr û bawerê twî lawaz kirîn. Bes vê serhildanê rengvedana rasteqîneya kesatiya milet ya kes takê Kurd bî. Miletê Kurd bî wextê dibîjin baweriyek dev çêbî. Ev ê serhildanî ev rejema hinde diktator hinde zalim wextê wextê dibîjin ev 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 kelha aşopî hatiye çêkirin saneyî hate heriftin. Yanî vê serhildanî baweriyek da kesanê Kurd. Kesatiyê Kurd careke dî hate avakirin. Bes armanca wê çi bî? Niha Kurda bi taybet yanî vê gavê Herêma Kurdistan di rewşeka yanî geleka aloz de her herêm ne bi tenê Herêma Kurdistanê belkî Rojhilata Navîn ev serkeftinên êkên lîfêkên Kurdan bi taybetî şerê dijî tîrorê de ev Kurd bûye hêzeka navdewletî pêgehekê baş li deverê heye. Em çên bêjin ev e hêjtaş ji wê û destkefta raperînê hatine. Ekîd ev raperînen wextê dibêjin ne encamê çend keseka serhildanî. Rast e vê xelkê Kurdistanê bi taybetî em bêjin bajêr Duhokek em behs bikin hemî texê civakî pişikdarî tê de kir. Bes ev e jî yanî tu bêjî derencamê şoreşên Kurdiyekî serekî rêk xweşkirî heta bawerî bo kesanê Kurd çêbit. Ev kelha wextê me gotî aşopî em na Duhokê wextê me netûriya di ber re biborin bi sanehî xwe li ber va cihêla negirt, ekîd ev e baweriyekî dil dev takê Kurd çêkirî, sibeyê û avakirina dewleta Kurdî ye. Wextê te gotî pêgehê Kurda vê gavê li Rojhilata Navîn pêgehekî baş e hey Kurda. Çiya may em navmala Kurdî em ava kin, em baweriyê bidin ê Kurdî. Navmala Kurdî we û kêş û arîşeya navbera partiyên siyasî yên Kurdistanê de keyin. Kak Îsmaîl eger zarek veger me defteve enê li Demê raperînê de hêzeka kurdî hebû, hêzeka êgirtî, bereyekê Kurdistanî hebû. Dîtina te êgirtina kurda bû şiyayî raperînê ser bêxîtin, rejêmeke wisa ya ya diktator ji nav vetin yan jî îradeya takê kurd bû ku wekî ev raperîne serkeftî bîtin? Bêguman gelek eger hebûn. Yanî wekî em dixwînîn îhtîmale lawazbûna hikûmeta Iraqê li ser ehdê piştî ji notê notoêkê û şerê Kuwêtê dîsa jî pêdiviya ya merhelê ya qonaxê ku dem hat Kurd vê stemê qebîl neken pitir dirêj dirêjtir lê nehêtin. Xaladiya gelek giring ev e bû ku sed sala Kurd yê xebatê li çiyayê diken êdî dijminê wan lawaz bû roj hat em Çiyay beyne bajêrî ji pêşmergatiyê beyn dam û dezgeha û dewletê bi rêve bibeyn. Ev egerê tenê hemî ketine serêk ew givaştin û ew bijîn fişara mezin a li ser Kurda tu wê tu wê qonaxê de tu wan çend heyva de peqî. Çawa li 53 heta ku 21 sê li sala 91 her ji Koyê heta Kerkûkê bi rastî serhildaneka seranserî bû. Evê bêguman gelek eger hebûn wekî me gotî. Lê Kanê aya hêviyê yê her takekê Kurd cihê xwe dît an ne, êdî ev e dibite cihê danûstandinê. Bi min were ji layê însanî be, ji layê civakî be, ji layê roşenbîrî û hizrî be gelek gelek armancê xwe bi cih înan. Lê ji layê siyasî be dibîtin ew girtina bereyê Kurdistanî heye li 87 wekî hatiye damezrandin. Tu wê bariyê de ger behsê xelkê Duhokê bikin, xelkê Duhokê şanaziyê bi derencamên raperînê diketin. Bê guman yanî Duhok xwe ne Duhoka berî notoyekê ye. Yanî ev Duhoke gelek gelek hatiye guherîn, gelek bi erêniya pêşkeftî. Ev rûke pênc zankoyê Duhokê de, ev rûke şeş 7000 peymangeh û amadeyî û navincî û hedatmayî Duhokê de, ev rû sed rêkxiravê civakê medeniyê Duhokê de, ev rû şeş heftê senterê rewşenbîrî. Yanî bêguman Duhok gelek gelek şanaziyê pê diket. Her çend ez wekî Duhokiyek û îhtîmale gelek xelk jî digel min bijît, em me diviya baştir bît, em çiyayên baştir bît. Lê ew xemsariya di salê borî de hatiye kirin, bîtin hêjta pêdivî mabin û hêjta jî şol mabîtin nehat bîte kirin. Belê. Me Kak Abdurehman behsê Hêzeke Yekgirtî ya Kurdî ya wî demî ku berê Kurdistanî bû kir. Bi dîtina te yanî ew îradeya wî demî ya takê Kurd palnerekê dî nebû bo vê hêzê. Eger em behsê întima yanî an jiyatiya întîma niştîmanî bikeyn bo axê bo welatî. Dîtina te ew ew viyana welatî hêjta li dev takê me maye ew hêz hêjta maye ew îrade. Zanê tiştekî dî hey. Dema em behsê berê Kurdistanî dikeyn û serhildanê û ewî dî. Qonaxa serhildanê qonaxek bû xelkî hemî xelkî hemiyê pêk ve pê rabû gel hizb û layenên siyasî. Ev merhelek derbas bû. Qonaxa dîfra ka çi piştî serhildanê pêşkeftin û hemî layekî ve xizmetguzarî ve bête kirin ew qonaxeka dî ye. Yanî qonaxa destpêkî serhildan hate kirin. Rijêm ji nav axa Kurdistanê derket. Yedî xelk xilas yanî dê çi mînît ev kesêt rêveber û kesêt siyasî. Ez hez dikim pîçekê li vê dirkê behs bikim. Piştî serhildanê mixabin serkirdayetiya me bi eqlê çiyayî teamul gel eqlê bajarî kir. Eqlê çiyayî û eqlê bajarî çawa? Serkirdayetiya me ji ber ku pêşmerge bûn û pêşmergeş zanînê hate veqetandin û derfetê di xwendinê nebûn û derfetê di maldariyê nebûn û derfetê di xanî û çêkirina van tişta hemiya nebûn. Pêşmergatiyê de bû di xebatê de bû. Dema serhildan hatiye kirin ew hate nav bajarî de. Şîna bi eqiliyeteka gel bajarî bajarî birêvebetin bi heman eqiliyeta çiyayî ew cihê rêvebirinê hemî ketine dest destê wî de. Mefrûz çi bû? Bes ez divê temam bikim. Ez te wisa fêm dikim yanî bi dîtina te tu wisa dibêjî ku welatî îradeya welatiyê Kurd Di raperînê de serkeftî bû lê siyaset me serkeftî nebûn. Ez vê dibêjim. Rêvebirina Ez vê dibêjim. Bes da bes da vê vê temam bikim da xelet nehête fehemkirin. Mefrûz çi ba? Bo nimûne her pêşmergek yan serkirdekî pileka hizbî hebîtin. Mefrûz ji ber ku xebata kirî û çi maldarî nebûye û çi tişt berdestî nebûye baştirîn xanenişîn dabanê, baştirîn parçet erdî dabanê, baştirîn pare dabanê, baştirîn trombêl dabanê bes Cihên rêvebirinê nekiribane destî de. Li vê dirikê ev cudahiye peyda bû. Ji destpêka serhildanê dema bi eqliyeta çiyayî heke hat bîte fehemkirin. Bajar hatîne birêvebirin kêşe peyda bûn. Kêşe texebûne serêk serêk peyda bûn heta vê gavê. Yanî tiştê biçîk heta ku heta ku vê gavê her kêşe berdewam bin. Ji ber hindê jî întîma kêm bû, nakokiyê di navbera hizba de peyda bûn. Şerê navxweyî peyda bû heta dimayî. Întîma yanî viyan bo welatî ya kêm bû li dev takê me? Întîma welatî ez nizanim yanî hişyariya neteweyî wekî berê ez bar nakim wabî çêbît rengekê dî her întîma her ya may wek kurdek her kesekî her întîma amay bes çêbît lêkdana wê yan şirovekirina wê bi rengekê dî bête diyar kirin. Niha de yanî bi sedehan genç yên Kurdistanê ji derveyê welatî dema ku zanî metirsî ser Kurdistanê heye Hatin nehat berûkên şerî de heta hindek ji wan şehîd ketine. Ev hindê nagihînîtin yanî ew îrade, ew întîma, ew viyana ya takê Kurd ji bo axa wî hêjta mayî. Da ku xelet fehm neke. Întîma a Kurda ji ber ku Kurd gelek qonaxan de derbas bûyne, hemî gava hatiye serkutkirin û hemî gava yê fêr bûye keltûrekî ku tiştê ji wî hatiye standin û sivkatiya pê hatiye kirin hemî parçeyên Kurdistanê çi car ev întîma a henê ji nahête standin. Yanî hişyariya neteweyî li dev hey Bes rengê wê yan şirovekirina wê bi rengekê dî tête ew dikirin yanî. Kak Zêrevan li gorî gotinên Kak Ebdurehmanî yanî ya ser xelkê pêdivî ya kirî hikûmetê ya ser milê xwe de nekiriye. Bîtin hate yanî di van 25 salên borîn de ev hikûmetên êk li dî fêkê nehatîne damezrandin yanî çi çi pêdivî bo kir bo bi taybetî neyla bo Duhokê jî ba bo her sê parêzgehên Herêma Kurdistanê bi giştî. Belê. Xelelek kîrê daye. Belê. Teb'an du boçûna min du xelelê serekî hebûn di hukimraniya kurdî de. Xelela yekê yan jî ku kêmatiya yekê ne qiyada kurdî ve girêda bû. Yanî xaricî îrada qiyada kurdî bû ku me em bêjînê zirûfê dewlî û herêmî di ber wext yanî di ber dest nebûn ku Kurd bihêne niyasîn wekî hêzeka siyasî wekî wekî jimareyek tev kêşeyê siyasî bi taybetî Rojhilata Naverast de. Ev Bes haletek niha bû. de pêşmerge yanî bi navê hemû cîhanê şerê tîrorê diketin. Belê Yanî ez ev dihê li behsê serastê bikim. nêvdewletî piştevaniyeke baş li Herêma Kurdistanê tête kirin. Yanî ev hemî Ez piştevanî. behsê qonaxa piştî helbija piştî serhildanê min baştir dikim. Ez behsê nûke nakim. Di wî serdemî de Kawdan Hosa dixwast ku temaşekirina Herêma Kurdistanê temaşekirineka însanî bû, di haletekî însanî bû. Yanî komalgehê dewletî ev bu'dê azadî bo van her sê parêzgeha dirust kirî ser esasekî însanî dirust kiribû. Ji ber hindê jî hikûm serkirdatiya Kurdî ya wî serdemî neşiya gelek guherînê yê bazir bike bi taybetî di barê hikûmraniyê de. Ev veşlayekî. Veşlayekî dî ve heke em bêjin kêşa serekî ew serdemî ev hebû ku dema hikûmraniya Kurdî dest pê kirî me bi şêwazekê zanistî û stratejî dest pê nekir. Çawa? Tu tesewirê bike bo 25 salê çûyî hikûmraniya Kurdî heta vir ke em xwedan destûrekê xwe yê taybet nînîn. Da tu da tu bişê sîstemekê seqamgîr nahiya siyasî û aborî komelatî de dirust key divê te. Divêtin te ketelûka vî komalgehê hebît. Bo nimûne her cîhazekî tu bikirî tu muhtacî ketelûkekê yî. Îden hukimraniya Kurdî wextê me dest pê kirî piştî serhildanê me ketelûkek nebû ev vî komalgehê ser rê ve beyn. Bo nimûne te distûrek nedan ev distûre mafê takekesî pê bihêne parastin, mafê komalgehî pê bihane parastin, mafê partên siyasî pê bihêne parastin û heta dîmakî yan jî ku ewa ji hemiyê girîngtir me behs kirî qonaxa guherîna demokrasî bi şêwazekî distûrî bihête kirin. Ev henê ev êk ji wan kêşên serekî bû. Destkeft nînin na Herêma Kurdistanê kî me gotî pêgehekê baş li deverê heye. Xwedî parleman e, xwedî serok e yanî aboreke serbixwe jî ev heyet rê daye û yanî gelek car tête gotin yanî Herêma Kurdistanê dewleteka ranegihandiye. Belê. Ev hemî destkeft nînin ji bo Herêma Kurdistanê. Ev e zivrî te ev e piştî 2003. Piştî 2003 kêş yanî qonaxeka dî dest pê kir. Gelek cara heke me divêtin em hekimî ser hukimraniya Kurdî bikin divêtin em piştî 2003 dest pê bikin bi rastî. Boçî? Boçî heta yanî 2003 em ser nerastî. Çunku heta 2003 haletê hukimraniya Kurdî wekî me behs kir haletekî însanî bû yanî komalgehê dewletî ev ezmûna henê ji nahiya însanî diparast. Yanî Kurd jimarek nebûn tevkêşeyên siyasî Rojhilata Naverast de. Piştî 2003 bi taybetî piştî Tirkiya rêk neda hêzên Amerîkî beşdar bin bi rêka wê rizgarkirina Iraqê. Di wî serdemî de Kurd bûne hevkêşe, bûne jimara tevkêşeyên siyasî de. 2003 û heta evroke belê Kurd yê bûne xwedan pêgeyê xwe bi taybetî Kurd ji wan ji wan faktera tê de niyasîn ev fakterê dibêjin non state actor yanî di alema siyasetê de me hindek ekteriyê heyn ne dewlet in be dibêjin non state bi taybetî piştî şerê tîrorê jî piştî dirustbûna DAIŞ ku ev ji grûpekê non state actor e Bes evroke Kurd ça boçî şiyana rolê xwe baştir bînin? Çunke êd beşdar bûn tevkêşeya de. Îden Kurd evroke beşdar in tevkêşeya de wekî te behs kirî. Bes dê ça serederî li gel van vê beşdariyê henê ketin? Ev serederiyek ser du şêwaza ser gel bihête kirin. Şêwazê êkê navxweya Kurdistanê meselen tu sîstemekê siyasî demokrasiyê ser yani binçîneya dadperwerê komelatî dirust key da xelkek îtîrafê bi te biket wekî sîstem. Ya duê tu xwe dan six pare kir. Em ê Herêma Kurdistanê li cîhanê bi giştî jî kein. Kak Derbas 25 salên borî de yanî çi guherînek li Dihokê peyda bûye em behsê ku babetê me serekî ev ye Dihoka piştî 25 salan. Dîtina te yanî hindek ji welatiyên Dihokê dibêjin tenê bajarekê mezin bûyî ew jî xelkê xwe xaniyê li ava kirîn. Eger kesek vê pirsyarê biketin yanî em em çi bersivayî bidin bêjin çi li Dihokê zêde bû hikûmetên Kurdî çi ji bo Dihokê kir di astê wê qurbaniya xelkê Dihokê de dayî. Rastî hezêt me gelek in. Em tiştê heke em dê zulmê jî wekî ka Ebdurehman Şeredayî li hikûmeta xwe ken ke bê çi bo Dihokê nehatiye kirin. Heke tu Dihokê de jiya bî berî ser hildanê Dihok em bêjin gundekî mezin bî. Belê. Ez dixwazim tu amajê bi wan tişta bike ew di hikûmetê kirîn yanî çi proje ne çi. Yanî bi rastî heke sakînê di warê roşenbîrî de de em sakînê. Heke her biya viya tu sakîn yê perwerdeyê yê roşenbîrî yê kertê saxlemiyê tu şey hemî va ciha bibînî. Te berî serhildanê te çend Nexweşxane li Dihokê hebîn. Te çend dezgehê ragihandinê li Dihokê, te çend govar û rojname te li Dihokê hebîn, te çend senterê roşenbîrî li Dihokê hebîn, te çend perwerde perwerde te perwerda Dihokê te bi tenê hevî te çend perwerde li parêzgeha Dihokê hene. Tu heke tu bê te çend televîzyon û radyon te li Dihokê em bêjin devera Bahadînan hebî. Tu were va xirab hejmêre bi encamê çi ne? Ev encamê wê azadiyê ne an wî biya vê xweşkirina hikûmeta herêmê bo bo xelkê Mesela rastê daxwaziya welatiyan e. Rast e em wextê dibêjin heke hez tiştekên û viyan tişteke û şiyan tiştekên. Yanî erê texsîrî bo Dihokê hatiye kirin an ne? Yani em bêjin ew xelkê ew qurbanî dan ew şehîd dan yanî bes me re em azad bin. Yani gelek tiştê pişt vê rayê. Rasta yani gelek cara zuruf wel Dihokê kirî yani hekem Dihokê sakinê beramber parêzgehê Hewlêrê û Silêmaniyê yani hitmala em bêjin 40 50 sedî bo Dihokê nehatiye kirin. Bele. Yani ew pêşkeftina ebûre ew pêşketina vê gavê tu li Hewlêrê bînî li Dihokê ew pêşketin ne nehatiye Yani gotin hata Dihokê hatiye pêşguxistinê li gel parêzgeh ger berawirdekê li gel parêzgehên din Herêma Kurdistanê bike. Heta hedekî e. Yani bo çi Dihokê ew ew pêşketina yani heke derfet bête dan dê Dihokê jî pitir biya va de de pêşkevit. Ew nimûne jî gelek in wekî min sake warê roşenbîrî me çend govar û rojname li Dihokê hebîn ka vê gavê ew govar û rojname berdewamî da xwe an ne? Belê. Kak İsmail careke dî vegerime defteve. Yanî li parêzgeha Dihokê heta nûke Bên tu wek nivê serek li çar qezayên parêzgehên Dihokê hêjta bê pertûkxane ne. Cadeya Dihokê eger em behs kein cadeya Hewlêr bo Dihokê hêjta êk sayî de ku rojane qurbanî xelk jiyana xelkê li ser werekî ye xelkê dibîte qurbanî van rêkên hatin û çûnê. Kak Dirbaz bêjtin yanî heta niha parêzgeha Dihokê digel parêzgehên dî kêm terxemî beramber vê parêzgeha tê kirin. Dîtina te kêmasî çi daye? Eger ev demekî de em sekinê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Bêjîn Sekreterê yê Partî Demokrat Kurdistan e. Serokê Herêma Kurdistanê, Serokê Partî Demokrat Kurdistan e. Hêza partiyê hemî li devera Badînan e li Dihokê ye. Boçî Dihok tête piştguh xistinê? Belê. Diyar e ev e hemî di hesabatê siyasî de ne pitir kartêkirinê li ser karê me ya rojane dikin an jiyana me ya rojane. Rêka Dihok Hewlêr pêdiviya notoyekê notoduyê me xwe jê xilas kiriba yanî kirête ev e 25 sal e hêşta em bê behsê rêka Dihok Hewlêr dikin. Û ne ew rêke ya ez û tu tê re çin wekî du hewlatî belkî cenabê serokî îhtîmal e heyvê du ca sê ca e yanî e yanî ew dê bi xwe çêke seda wezîr û perlemantar û endamê mekteb siyasî û şexsiyat û qunsul û sefîr û serokê dewleta em rêkeka dewletî li gel Tirkiya de dumayî. Lê ez çi dibêjim ev rûke em yê di qonaxa çaksaziya de. Wextê em behsî çaksaziya dikin bî me'na gelek xemsarî hatiye kirin. Yanî li Duhokê berî 20 sala an berî 20 û Yanî bêjîn berî 15 sala, berî deh sala, berî heft sala eger daba dilê xwe da 15 pertûkxane li Duhokê hebin. Pare hebûn, şiyan hebûn, em kadir me hebû, hindî me fermanber bi viyabane dabû me damezrînin, girêbest hebûn. Îden me li Duhokê me xemsariya kirî me sê pertûkxane bi tenê heye. Yanî bi tesewira min eger Me pertûkxane bi nimûneyê na yanî renge çendeha bi warê dî da Duhok yanî xelkê Duhokê gazindeyê heye. Qezdame çi ye? Divêt ev ev Hevalêt ku kar destê wana da şûl kiriba. Boçî bo nimûne em li Wezareta Roşenbîrî şiyayn 40 senterêt roşenbîrî danîn. Boçî me neşiya em du pertûkxana zêde kin. Ev e kes me nimûne her du jî Wezareta Roşenbîrî ne û ez xwe jî fermanberê Wezareta Roşenbîrî me. Anku eger me viya ba û me daba dilê xwe em da gele tişta kin. Belê. Eger behsê parêzgehêdiyê Herêma Kurdistanê bikin, Hevlêr paytext e. Hevlêr bo Paytextê geştyariya welatên Erebî, Silêmanî bajarekî roşenbîrî ye. Baş e Duhok yanî şan çil Duhokê bi taybetî Duhok cihek geştyarî şan. Em gel wan nayêne hevberkirin çimku xelkê Hewlêrê û Silêmaniyê gelek givaştin li hikmeta herêmê kir ku bajarê xwe pêş bixin. Me li Duhokê. Gorî gotina te xelkê Duhokê bêdeng e. Ne xelkê Duhokê, ew mirovê çûne desthilatê de, postek hetîne desta, ewana bi xwe nekiriye xem gelek rewşa me baş bibîtin. Em çiyan, yanî min pertûkxana Silêmaniyê dêt, wellahî we billehî gele gele ji mazîmola Duhokê xweştir e. Yanî baş e pertûkxane ji mazîmol xweştir bît. Were seke eqliyeta me, yanî mazîmol gelek ya xweş bît, pertûkxane gelek ya nexweş bît. Pêdivî ye me ew givaştin kiribane yê di xelkê Silêmaniyê û Hewlêrê bi xwe kirîn û ez destxweşiyê li wana dikem. Û ez hêvî dikem hevalên me li Duhokê bi heman ruhiyet, bi heman giyan givaştinê bixine ser hikmetê. Yanî kîj carê me gelek givaştin hikmetê kiriye û hikmetê bo me xemsarî kiriye. Biz Duhokê ya jî nîne rêt xwe ten gelek cara wezîr ji bajarê Duhokê bûyne minî post desta de hebûyne. Bo çî nekişand Xwe ez teweqûê nakem heke wezîrî Hewlêrê bît an Silêmaniyê bît bo Duhokê neket. Xwe em negeştine vê vê Bes mana vêtin nînerên Duhokê ya jî givaştin ser hikûmetê bikin wekî te gotî çawa Silêmaniyê li ser diket. Pêdivî ye xelkê Duhokê ew ê di posta destî de gelek şûl kiriba. Ez behsî borî nakim, ez ê behsî dahatî kem. Hêvî dikem em ev hevalê me yê Duhokî ew ê di posta destî de gelek givaştinê li paytextî bikin da gelek tişt bo Duhokê bête kirin. Tesewira min heta heftê sedê xemsariya me ye. Em çiyan di wextî de bi taybet li 2003 heta 2012 tiştê gelek mişel Kurdistanê pare bû. Ji ber hindê jî eger tiştek nehat bîte kirin, ez pitiriya wê bo hevalên me li Duhokê bi xwe zivirîn me be. Eger tiştê givaştin hatiye kirin, bawer bike baştirîn avahî û baştirîn kualîtî û baştirîn cûreyiyê tiştiyê bo hatiye kirinê. Lê li vêrê me gelek xemsariya kirî, bo me xem nebûye, me ev tişt henî hebin. Eger di hindek tişta de bo nimûne me givaştin kiribîtin, tu berê xwe bide kertê perwerdê, tu berê xwe bide kertê meselen avahiyê û rêveberiya rûşenbîrî. Îhtîmal e eger ew givaştina ya ya hês neba û ya zivir neba, tu wextî de me avahiyekî wisa ciwan nedibû. Li Silêmaniyê, li Hewlêrê gelek gelek tişt bo xelkê xwe daxwaz kir û gelek jî bi cih îna û ew cihê destxweşiyê ne. Pêdiviyê ji qonaxa bêt û wê be em bi heman ruhiyeta wan a xizmeta bajêrê xwe bikin. Belê. Kak Ebdurehman, Kak Îsmaîlî jekî got yanî beriya niha bi milyaratê dolarat hatine Herêma Kurdistanê. Yanî ev pare amaje pê kir ku diviya bo me givaştin kiriban. Aya pêdiviya givaştin li hikûmetê bête kirin yan ev erkê hikûmet yanî divêtin hikûmet bê ferq û cudahî projan, xizmetguzariyan her sê parêzgehên Herêma Kurdistanê yan ev ev rike de ger em bêjin bûne çar parêzgehên herêmê biketin. Ez dê wek nivîser vê bêjim. Çimkû min gelek hizra xwe tê de kirî û min hinde cara wek nivîsînê xwe ji ca min biçekê behs kirî. Eger van her sê parêzgeha werbigirîn Silêmaniyê û Hewlêrê û Duhokê. Silêmaniyê zêdetir ser hesaba keskî bû, Hewlêrê û Duhokê ser hesaba zerî bû. Bajarê Duhokê mixabin kete di navbera milmilana siyasî de. Çawa kete milmilana siyasî de? Hewlêrê ta radekî yanî ez bêjime te nîvê bi nîv hosa di navbera hizba de ya dabeş kirî bû zêdetir xizmet guzarî lê hatine kirin. Bes ji ber ku ev e reya min xwe ye wek nivîser ez dibêjim yanî ji dîr ji meselê siyasî û ewî dî. Bes ji ber ku parêzgeha Duhokê hemî bûlanekî hizbî bû yanî kêmtir pare li Duhokê hatine mezaxtin. Yanî heta ev ev tiştekî veşartî jî nîne. Ser televîzyonê jî hate behskirin ku gelek car ew parê bo Duhokê hate xerckirin li Hewlêrê hate tasarifkirin wek wek paytextek wek paytextekê geşt û gozarî û ewî dê. Yanî li vê dirkê ev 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 tenê bes nîne em bêjin me zankoyê teyên me wextekî me du rojname hebûn me ewî dê hebûn. Bes ta vê gavê jî em seredanekî Nahiya li komelgeha ev qezayê ser parêzgeha Duhokê ve qeza Amêdiyê heta vê gavê mektebeka firotina rojname û govara lê nîne. Yani me me ji hemî layana ve me ew dîtin me xizmetguzarî me kêmê te me astê rewşenbîrî astê tenduristî astê hemî layanekî ve me ew dîtin kêma tê. Mamosta Zirhan yanî Diyar e ku raperîna xelkî ne bi tenê ji bo derkirina rejîmê bi wextkî van mêvana jî amaje pê kirî. Xelkî diviya jiyana wan xweş bîtin, xelkî diviya yeksanî hebîtin, demokratî hebîtin, dadperwerî hebît. Dîtina te yanî wek mamostayekî zankoyê yeksanî dabeşkirin û dadperî dadperwerî dabeşkirina serwet û samanê vî miletî de hebûye? Nexêr, tekîd nebûye. Çunke em ji bîr nekin dema tu dê çawa zanî ka dabeşkirdin saman û serwetê di miletî bi şêwazekî yeksanî tê te dabeşkirin, tu dê sehke fecwa tebeqî nav komalgehê de bo nimûne ew gava di navbeyna çînê di komalgehê de hey. Vlûkel Kurdistanê te tebeqeyeka hey gelek haylav dijîtin, te tebeqeyeka hey gelek bin rêja feqîriyê de dijîtin. Îden ev hanê çi hatiye nebûna stratejiyeteka aboriya ya tendurist ku bişêtin ev samanê tête Kurdistanê de çiş Li hikûmeta merkezî bîn yan ji li ew jê derê nav xwe ya Herêma Kurdistanê de bîn. Serederiyeke eqlanî li gel van samanê herî nehate kirin. Tenanet jî yanî baştirîn belge jî bo vê çendê ev e, ev rûke em ê diketine di qeyraneke aborî ku paşeroja vê qeyrana henê neadiyar e. Bo çi neadiyar e? Çunke ev ev jê derê di aborî ev ê li ber destê Herêma Kurdistanê heyîn. Yek bo yanî heke em ji xalayekê behs keyn nexiste di projeyê di stratejiyê dîrxayan de ku bişêtin xizmeta hewlatiyê Kurd biket yek ya duwê jî saman bi şêwazekê yanî yê dadperwerane nehate dabeşkirin ku ev rûkete di komalgehê Kurdî de çîn çîn dirust nebin, tebeqa dirust nebin çiko felsefa hukimraniya her miletekî, felsefa siyasî her sîstemekê siyasî bo hindê têtin xizmeta xelkekî biketin. Guherîna hikmeta Bo xizmetkirina xelkekî ye. Ewil çê bû li serhildanê û ev rûke jî. Yanî beşek ji wan dewlemendê di niha bi şêwekê ne asayî dewlemend bûyîne ev pare peyda kiriye. Yanî dewlemend. Ji ber ku bibûre yanî ji ber ku piraniya van yanî piraniya xelkê ne tenê Duhokê Herêma Kurdistanê bi giştî sala 91 yanî hin kesê çi nebû. Belê. Beşek ji wî xelkî welatiyan heta niha ji her hejar mayîna beşekî dî jî gelek dewlemend bûye. Vca ev dewlem ev dewlemendbûna bo nimûne cînek li Herêma Kurdistanê gelek dewlemend bûy ev rûke verê yanî verêja vê çenda henê ya nerênî xelkê Kurdistanê hemiyê didetin tenanet ew dewlemend bi xwe bi xwe jî didetin. Boçî? Çunkî heke lat û samûn û serwe bi şêwazekî dadperwanane nehate dabeşkirin te milet tûşî qeyraneke aborî kir dema milet tûşî qeyrana aborî dike tu dê tu dê careka dî seqamgîriya siyasî ya wî miletê xiyet metirsiyê de. Heke em dîr sehkêne hevkêşeyên siyasî daîmen da sîstemê siyasî yê seqamgîr bîtin, da tu bi şê yanî komalgehekî tendurist dirist key, tu vitin tu li aborî dest pê bikey, tu dê ça li aborî dest bikey, daîmen gelek car alema siyasetê de behs dikin, bijin abor û siyaset yanî ça bijin we çan li umle wahîde, da tu te sîstemekî seqamgîr hebîtin, te xewnê mezin hebin, tu vitin te aborekî seqamgîr hebîtin. Ji ber hindê boçûnan belê saman gelek. Herêma Kurdistanê aboreke seqamgîr heye? Herêma Kurdistanê aborekê îstîhlakiyê hey aborekê stratejî nîne çi çi bît abornas bi dişt min şereza bin bes eval Herêma Kurdistanê hey ez teke bes nimûnekê di haletê Dihokê de dayînim. Dihok êk ji wan bajêra bû ku bajêrekê yê giştûkalî yê merûf bû li Iraqê hemiyê de îden giştûgal bû evro ke Dihok çi lê hatiye Dihok ew be bajêrekê konkrîtî bo çi ew be bajêrekê konkrîtî çunku te projeyê aboriyê yê saxlem nebûn tu bişê bixiyê di xizmeta xelkê Dihokê de evro ke xelkê Dihokê eger hat û Mûçê çend heyveka nehên bişên îtîmadê ser xwe bikin. Bo nimûne wekî dewleteka Kîranê bo çi ya şêtin îtîmadê ser xwe bike ji gel uqûbê dewlî jî ser heyn. Çunke aboreke yê saxlem dirust kiribû. Herêma Kurdistanê çunke me nakokî nabeyna partên siyasî hebû eve ji êk ji fakterê serekî bû. Hemî partên siyasî hewl da cemahîrê xwe razî ken bi rêkeka aborî razî ken. Yanî parta siyasî. Ev nakokiyên siyasî çi kar tê kirin li întîma yan viyana welatiyan ji bo welatî kiriye. Belê kartêkirina nerêniya kirî. Çku gele cara tête gotin yanî ev partiyên siyasî gele cara nakokiyê navbeyna welatiyan jî de dirust dikin. Belê yanî boçî boçî gihiştiye vê radeyê çunku parta siyasî di alema siyasê de part. Tenê bo hindê ye projeyekî pêşkêş ketin. Ev proje henê bo xizmetkirina xelkî ye. Bes parta siyasî li Herêma Kurdistanê ez behsê hemî partê siyasî dikem. Partên siyasî bûne jêderê meîşetê xelkekî. Ev çi alemê nîne. Ke tu bi çi Ewropa bo nimûne partên siyasî çi malbend û çi leq û çi fireh nînin partên siyasî. Parteke wekî meselen Mihafizîn yan Umal Brîtanya bes sê heyvê berî hilbijartina ev parte diyar dibît û projeyê xwe araste diketin. Îden li vê rê de serederîkirin gel partê siyasî haletekî tenduristî nehatiye kirin, seredîkirin gel hukimranî bi şêwazekî tendurist nehatiye kirin. Tenanet jî heger em nimûne nimûnekê bînin bo hikûmeta me axir hikûmeta li Herêma Kurdistanê hatiye diristkirin hikûmeta bingefirawan. Serdemê hikûmeta bingefirawan dest pê kirî me behs kir me got ev haletê kuştina demokrasiyetê û haletê Kuştina re ya cêwaze haletê kuştina ya ya projeyê siyasî ya rîqaba siyasî û rîqaba teşrî'î ye, xelkekî bi çavekî dî seh kirê. Îden vêrê de ê vê êdî yanî serkirdayetiya Herêma Kurdistanê û heta tenanet xelkê Kurdistanê vê biryara hindê bidetin êdî bi şêwazekê yanî berfirhetir hizir biketin. Parta siyasî her parteka siyasî xwedan projeyê xwe bît haletekê gelekê siruştî ye. Bes ev rike vêt hindek armanc hebin yê bilind Evî milet miletî pêkvegirê detin. Bo nimûne ça demokratî û cumhurî te li Emrîka hene armancêt bilindêt Emrîka têne parastin. Bila li verê me armancêt bilind hebin partî û êketî û êgirt û komal pêve bihêne girêdan. Ev armancêt henê xetê sor bin wekî dî herêk bila bengêşê bo hizbatiya xwe bikê li haletekê siruştî ye. Bes têkelkirina van çemk û têkelkirina van partiya tê digel mesailêt yêt îdarekirinê û hukimraniya welê kirî ku vrûkev verêjên yêt gelekêt metirsîdar bi ser me de bên qeyran berev qeyranê ve bihêtin. Ku vir kem neşên ne xizmeta wan armancên serhildanê bikin ne xizmeta miletê Kurd jî bikin. Sererdarê sererayê wan qurbaniyê di mezin. Belê. Derbas gelek zora xelkê Duhokê welatiyên Duhokê gazinandê dikin dibêjin yanî çûna wan bo dev cihên berpirs bo berpirsan gelek astengî çêdibin yanî neşên berpirsa bibînin. Ev demekî de nîjberiya bangeşên hilbijartina gelek soza den nav xelkî de yanî her dema ku bûne berpirs yan çûna di parlemana de heta jimarê telefonê xwe jî digorin. Aya wek rojnamevanek yanî ev astengî ji bo jî çêdibin dîtina berpirsan çend berpirs çaye eger neşêtin qerebûya welatiyekî biketin ku qurbaniyê serhildanê ye şêtin nav xelkî de bîtin guh li daxwaziyê wan bigirîtin ka ne çi ne. Bi rastî ev tiştekî hemî alemê heye wextê dibîn te ser çi dibêjin hilbijartin yanî ezmanî xira xweş dibe. Ça wextê Bo nimûne wextê dibêjî tu biçe dev dixtorekî li misteşfê çawa ta reftarê li gel te bike tu êvarê tu biçe mehelî çawa reftareke dî li gel te dike. Dibêje wextê demê di hilbijartina de yanî bêjin zimanekî dî tê te gorê. Yanî soz têne dan, proje têne cih. Wextê piştî serhildanê ew ê digihne armancê xwe pişta xwe dine vî xelkî. Bes Hukimraniya dirust an ew kesê xwe te hilbijêrit û soza te xelkî vê te dî bîr û bawerî tu xelkî vê dîfa soza bid. Yani çunke bo demekî çar sala tê te hilbijartin. Berpirsên herêmê bi giştî yanî li dîfan sozê dixwin ev berî hilbijartina den çend xwe li kêşeyên welatiyan dikene xwedî? Bi rastî heke em sakine em bêjin Duhokê ew ê me dengê xwe dayînê çûne çi perlemanê Iraqê an em bêjin perlemanê Kurdistanê çi bo xelkê Duhokê kiriye. Çend xelkê Duhokê diçê tu wan kesa bibînî. Rast e mekteba perlemanî min xwe nedîtiye bes mekteba perlemanî ya li Duhokê eva çi bo xelkê kiriye. Hindekê teng karî dikin rastî xwe li xemê xelkê dikine xwe dan seredanê tu dikin bes ew ew armancê xelkî bo ew hilbijartîn bi rastî ew armanc nekiriye. Hekem sakînê dîtina min Belê madem tu az dane bin maneya pêdivî ye an dest ji kar bikêşin yan ji ev kesa ji lanin berpirsî ji wana mastirê Lêpirsîn gel da bête kirin, dîvçûn ji bo karê wan bite kirin. Madem neşin di astê daxwazên xelkî da bin karên welatiyan birêve bin. Kak Mesûd heke tu sakê em zivirne sala not û êkê û an wextê êkemîn perlemanê Kurdistanê hatiye hilbijartin tu sakê vî perlemanî. Yani tu sakê astî wa endamê perlemana yani çend li astekî bilind bîn, kadrêt pêşkeftî bîn. Bo çi em Yê demî baştir yê bişin duyê yê yê hilbijartinê yê dewra êkê û duyê sê tu sake wa bo çi em zirofê Kurdistanê gelek aloztir bîn ji vê gavê. Ji ne pareyê ji ne em bêjin Evana dilsozî şod kir, ev et nafê şowazaret xelkî da bûn, ev şinî çiya hatibûne xwe renî sedem çi bûn? Tenê pitriya wa xebatker bîn zehmetê dibîn bi tivenga xwe bi çol û çiya ve û piştî hingî ji wa reş wextê dibêjin jêrxaneke nî paşxaneke siyasî hebî. Piştîngeya rewşenbîrî hebî ev wextê çûn xirin armanca wa kurdayetî bî, armanca wa avakirina vî welatî bî. Ne wekî vê gavê em ketîne nakokiyekê de li gel xwe yan vê gavê bi dîtina min ev taybetî ev dewra xola perleman ya vê gavê ni min xoleke sîraê ye li gel ê ku dû, xoleke hizbatî ye. Ey nav hola perlemanî de ne berjewendiyê niştîmaniyê bilind in, parastina berjewendiyê hizbatî ne. Sakê tu sake vê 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 xolê. eva çi kîre bo xelkî? Yanî çi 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 berevanî ji min kîre wekî ez take kes min dengê xwe dayê heta ew çûye endamî. Tinê çûyne wêrê siraeke hizbatî ye. Heke ev dîtina min encam û ev qeyranê te em ev rokem geştînî ev xola perlemanî sebebê serekî ye ku wa kurdayetî nedanaye pêşeyeke xwe bilekis berovajî ewa kurdayetiya dana wa wa bi erjewendiyê xwe hizbatiyê dana lewma vê gavê ev nakokiye em geştine vê qeyranê heke tinê em nav xwe de Wekî heke tu sakiya şerê birakujiyê, şerê birakujiyê navbeyna partî û yekê de bes endamê perleman dê her helwîstek hebî, helwîstekî yê netewî, yê kurdayetî hebî û çend di wa endamê perlemanî di wî şerî de, di wa zirûfê di ber teng de çend da wextê dibêjin. Da behsê niha bikin, behsê van qeyranan. Kak Îsmaîl yanî diyar e Herêma Kurdistanê nûke wekî me li destpêkê jî amaje pê kirî Rojhilata Navîn bi giştî di rewşeka nazik û hestiyar û aloza derbas bîtin. Li Herêma Kurdistanê eger em bêjî niha parleman parlemanekê pekeft ye. Qeyraneka mezina darayî bersîngên Herêma Kurdistanê girtîne. Hikûmeta Iraqê ev du sal e bûdce û mûçeyê fermanberên Herêma Kurdistanê ragirtiye. Dîtina te ev projeyên çaksaziyê têne ragihandinê bi taybetî ji vê dawî eger yê ku Serokê Herêma Kurdistanê du proje ragihandin yek di nav partî de jî giştî. Ev projeyên çaksaziyê çend hîvî û umêdekê den ku ev qeyranê niha Evên Herêma Kurdistanê pê bêna derbaskirinê. Taybetî jî eger behsê projeyê Barzanî bikin. Min gumanit wefadarî û dilsoziya cenabê Serokî de nîne ku gelekî rastgo ye di hemî projeyê xwe de. Û yek ji wan proja jî ev e bû, ev projeyê duqolî yê çaksaziyê hem di nav Partî Demokratî Kurdistan de hem jî di nav hikûmeta Herêma Kurdistanê de. Bêguman dimînîtin kanê aya mîkanîzma Cih înana va çaksaziya dê çawa bîtin. Ya bo min giring li vêre eve ye xelk gelekê bên teng bûy. Yanî pênc heyva, şeş heyva, heft heyva tu tenê nîv mûçeyî wergirî. Mafê xelkê bên teng bîtin, zanî xelkekî xwe ragire, fitiriya wan eve pênc heyva mûçe ne wergirtîne. Ev bernameyê çaksaziyê min guman tê de nîne ku dê serkevîtin. Madem îradeyeka cidî bo heye û cenabê serokî bi xwe serperiştiyê diket û Ew bi xwe ew e yê digel dadwera û yê digel licna bilinda ya çaksaziyê kom bîtin û hemî piştevanî û hêzê jî didetê. Lê dimînîtin kanê em çendê êdî ji evroyê ve tehemilê keyn. Ji ber hindê jî gelek ya ji nişkekê ve bû, geleka karê xwe û haziriya xwe bû nekiribû, gelek jî hema ew in yê ku mecbûr kirîn desthilatê ku hêla nebhîviya mûçey ve. Wekî kak Zêrevanî behs kir, bo min ev hizre çêbû yanî em welatek bûn îhtîmale bes hema felahetiyê, cotyariyê bi tenê îhtîmale sê çarekê di xelkê badînan xwe dan kirin. Wextê felahetî nema, wextê fêqî nema, wextê zîraet û eve nema. Îden Desthilatê em mecbûr kirîn pîviya bûçeyê vebîn. Bêjin peşimanê nîvarê jî baş e, dîtina te hêşta ew delî venîne ku careka dê hikûmet lê zivirînekê biketin van çaksaziyan yanî di barên çaksaziyê de yê di kiştokalî de, geştyariyê de. Bêguman ez bêjme te yanî bez dê çend vekêşî, dê çend dirêj bîtin, çend mîkanîzm dê dê ya bi lez bîtin çimku bi rastî ez tesewira min yanî xelk hinde hindî Tehemil kirî bû çî çiku geleka ji nişkekê ve bû. 20 sala, 25 sala tu yê ciyareka xweş da jî, tu yê bi xwe şol key, tu yê rezê xwe çêdikey, tu bo nimûne yê dukana xwe yan jî bi teksiya xwe yan jî bi heta dumayê. Wextê me berê xelkî da fermanberiyê û me şerîkatê zebela hemî ê xistine destê hindek kesê taybet û yê mezin û me nehêlaye xelk hemî muşarekê tîcaretê de yan bazirganiyê de biket. Îden pêdiviyê hikmetê hizra xwe kiriba ku 80 sedê yan 75 sedê ji vî xelkî mûçexor in. Ev e teban xaleke min diya. Ne çi yanî hikûmeta herêmê çi bi war da diya serkeftî bîtin yanî bi lez bihête kirinê bo derbaskirina va qeyrana. Xwedî bi lez nahête kirin. Tesewira min heta tu careke dî xelkê dihokê berê we de felahetî de sih salê dîtbin. Yanî ev xelkê hatî bajêr dîtîn û xanî dîtîn û seyare dîtîn û bijim rehetî û aramî û jiyaneka bi sanayî dîtî. Tu neşî careke dî berî bide kolanê û nobêt avdanê û dar birînê û wa tişt hene. Ev bêguman e yanî. Mînî din projeyê çaksaziyê hêviyeka geşa li ser ava kiriye gelekî cidî bît û gelekî bi lez bîtin. Wext yê çît û îhtîmale xelk Gelek yê bêzar bû çiku heft heyva yanî tu tu eger çi bî dê tehemula te bi domahiyê din. Lê ser hindê re ez yê bi hêvî me belkî ev proje çaksaziyê domawiya kurd bît yanî çend heyvek bin. Eger pitir bîtin ez yê geşbîn nînim. Belê. Kak Ebdurehman diyar e me behsê çaksaziya kir û projeyên çaksaziya hinek hatine ragihandinê taybetî ji layê Partî Demokratîk Kurdistan ve. Dîtina te bo çî partên diyên siyasî yên Kurdî Projeyan ranagihînin çaksaziyê. Eger tu bi kurtî bersivan bidayî aya van partan pêdivî projeyên çaksaziyê nîne yan jî dîrin ji gendaliyê? Bes bi kurtî ji ber ku dema me berev dimayekê ve çite. Ez nizanim dê çawa bi kurtî bêjim çunku dema çaksazî tête kirin, çaksazî tê li hemî cihekî bête kirin. Bît li rexekê dî bi rêka xwepêşandanê bête kirin, li Hewlêrê xwepêşandanê bête kirin, li Silêmaniyê, li Helebçe, li Duhokê çêbît ev tişte hinê kêmtir bîtin. Pizra min eger bi kurtî bêjim ev çaksaziyên me divê van 25 salan de me xandinek bo serhildanê hebîtin. Di vê xandinê de me berkê şatrencê, berkê damanê me herêkî bige cihekî bê em wan berka danîne cihê Min xwest ez zêtir demî bidem awa. Spas bo hewa ger hevkarên min dibêjin demê me bi domeka spas bo kak Îsmaîl Tar Cangîr nivêser û kak Ebdurehman Bamernî nivêser mamostayê zankoyê Zêrevan Barwarî zor spas bo kak Derbas Mistefa spas wekû rojnamevanek. Belê temaşevanên hêja me xwest em zêtirê li ser hez û hîviyên Duhokiyan di raperînê de aya derencamên 25 salên raperînê çi derencamek hebûn? Aya hîvî û omêdên duhokiyanê ku serhildan pêkirî bûne rastî û hîviyên wan bi cih hatin? Hîvî dikin ku em şabîn demek çend babetekî wisa anî em şabîn ku me tîşkekê xisibîte ser wan kar û projeyên parêzgeha Duhokê hatine kirin wisa wan kêm û kasiyên evroke parêzgeha Duhokê tê de derbas bîtin. Zor spas bo temaşevaniya me bi xatira.